Di rastiya mizgîniyê de mezin bûn ji bo ku em ji ber hînkirinên çewt ji rastiyê dûr nekevin. Divê em hîn zêdetir di peyama Xwedê ya xilasî û pîroziyê de bin. Regeza jiyana me ya giyanî. Dema ku em di vê regezê de têgîna rizgariyê bi kar tînin, mebesta wê ezmûna xilasbûnê ye ku em distînin. Dema ku em li pey Îsa Mesîh diçin, mebest baweriya me bi Îsa û serpêhatiya rezdariyê ye ku ew di encama mirin û vejîna xwe dade me. Dema ku em peyva pîrozkirinê bi kar tînin, em behsa tiştên ku di jiyana me de diqewîme, dema ku em bi serpêhatiya xwe spartin Xwedan ya rizgariyê. Divê di jiyana me de wekî xirîstiyan çi diqewîme dema ku em têne guhêstin ku bibin mîna sûretê Îsa Mesîh. Û ev îradeya Xwedan ji bo me ye. Ji ber ku eger em neguhêrin da ku jiyana me Her ku diçe zêdetir bibe, mîna sûretê Îsa Mesîh, bêguman em di daxwaza wî ya kemil de nameşin. Di çarçovaya lêkolîna me ya li ser Kolosyan de em ê bala xwe bidin ku Pawlos bi rastî rastiya Mesîh diyar kir. Ev Wesfeke ecîb e a xwedatiya Mesîh û xwezaya rastînê ye. Pawlos dilgiranî ya xwe ji anî ziman ku hîn Xirîstiyanên Kolosî yên ku li Kolosî dijîn û endamên Dêra Kolosî dê di derheqê baweriya xwe ya bi Îsa û têgihiştina jewhera wî ya rastîn de werin xapandin û tevlîhev bibin. Pawlos xemgîniya xwe tîne ziman, her çend ew berê qet Neçûbû Kolosê lê wî tirsa xwe ji wan re got. Ka em vê beşê ji Kolosê di du ayet yek heya sê bixwînin. Ji ber ez dixwazim hûn bizanibin divê ji bo we û ev hevok belkeş e, nêrînê we ji bo vê hevokê çi ye? Pawlos dibêje, Têkoşînek mezin didim û ti carî serdana wê derê nekiribû. Lê ji bo wî ew wek xwişk û birayên wî di Îsa Mesîh de bûn. Paşê berdewam dike ji bo li wî Lawdiyayê ne û ji bo yên ti carî wechê min nedîtine. Heta ku em fêm bikin çima Lawdîkyayê aniye ziman. Ji bo ku pêşî li herema ku jê re sê bajar dihatin gotin fêm bikin wekî Rêyek ku ji me re bibe alîkar ku em mijarê fem bikin. Em dikarin li nexseyê binerin, lê vir em bajarên ku di pirtûka Peyxama Yûhenne de hatine behskirin dibînin. Lê ger em bêtir ber bi rojhilat ve biçin, em ê sê bajaran dibînin, Kolêsî, Lawdikya Herpolîş. Ev her sê bajar ji pênc heta 10 kîlometrayên zêdetir ji hev ne dûr in. Gava Pawlos li vir behsa kesên li Laodîkyayê dike, ew tirsa xwe ji van bawermendan vedibêje. Û ev tê wê wetayê ku bi rastî li van her sê bajaran bawermend hebûn, ji ber ku ew bajarên pir nêzîk in. Diyar e ku gelek ji wan van cihên pir xweş nas dikin. Pawlos di wê bajarê de li ser bawermendan ditirsiya. Ji ber vê di Kolosî di du ayet yek heya sê de dibêje da ku bila dilê wan metirsiyê bibînin, wate teşwîq e. Bila di hezkirinê de bibin yek. Yanî bila bigihijin hemû dewlemendiya ewledariya hinkirinê dayê û raza Xwedê Mesîh. Wataya van peyvan hêsan e ku raza Xwedê Mesîh e, ku hemû xezeniyên zanyariyê û zanînê tê de veşartî ye, nas bikin. Dema ku min van peyvan dixwend û li ser watayê ku Pawlos di vê beşê de behsa wan dike difikirim, min duaya Pawlos ji bo dêra Efesê anî bîra min dema ku wî dua kir ku bi baweriyê peyva Mesîh di nav me de bi dewlemendî bimîne, ev tê wê wetayê ku bawerî zexm e û naçe. Ev tê wê wetayê ku Mesîh bi hîpostasiya Ruhê Pîroz de nav me de rûdine û bi Ruhê Pîroz û bi baweriya vê rastiyê em hêza ku ji bo Mesîh bijîn distînin. Ji bo ku bêtir û bêtir bibin mîna Îsa Mesîh, Pawlos xem û tirsên xwe nabêje, lê niha ew hişyarekî dide. Bala xwe bidin di Kolosî 2 8 heta 11 da çi dibêje? Xwe biparêzin, bila ti kes bi gotinên vala û xapînok bi felsefeya xwe yên El-Mesîh li kevneşopa mirovan û seretayên bingehê din vê sparteyê we talan nekin. Pawlos dest bi nasandina Mesîh dike û niha ew mirovên ku dikarin mirovên dêrê bixapînin û wan ji nasîna Mesîh û rastiya Mesîh dûr bixin vedibêje. Ji ber ku hemû tijîbûna Xwedayî bi bedenî di wî da, wî ev wata bi paragrafekî berê ya li ser xwezaya Mesîh da diyar kiribû. Bala xwe bidinê carekê din bixwînin ji ber ku hemû tijîbûna Xwedayî bi bedenî di wî da ye. Ev tişt çawa tê kirin? Bêguman bi ruhê Xwedê. Li vir em wêneyek ecîb sêtîk Xwedê Bav, Xwedê Law, Xwedê Ruhê Pîroz. Ji ber ku hemî tijîbûna Xwedayî bi bedenî di wî da ye. Serê her rêvebîr û serweriyê ew e û hûn jî di wî da gihaştin tijîbûnê. Wê di suneta Mesîh da bi jixwekirina bedenê goşt bi sureta ku vê dest va nayê çêkirin hûn di wî da hatin sunetkirin. Li vir Pawlos kilîteke dide me ku em fehm bikin ka ev bawermendên mayî kî ne, kesên ku tegehê sunetbûnê ji bo wan girîng û bingehên kî ne. Bêguman ev tê vê watayê ku mirovên di nav serokên Cihûwan da yên ku Îsa wekî Mesîhê sozdar red kirin, rastiya cewherê wî red kirin. Û Pawlos di her cihê ku serdana wî kir di rêwîtiya xwe da rastî vê pirsgirêkê hat. Ne tenê di xebata xwe ya mizginiyê da, di heman demê da di hewldanên xwe yên keşetiyê da ji bo avakirina bawermendan. Van mamosteyên derewîn diketin nav mirovan û bi hînkirinên xwe tevahiya civatan hilweşandin û dixwestin mirovin îqna bikin ku Îsa ne Mesîhê sozdayî ye û gotinên Pawlos yên li ser Îsa û rastiya wî ne rast in. Ger ev kilîtek be, lê kilîtên din jî hene ez ji wan re kilîtên zêde dibêjim. Kolosî 2 ayet 16 heta 18 Bo vê sedemê bila ti kes di derheqê xwarin û vexwarin li vir mifteyek li pêşiya me heye ku bi hînkirinê peyama kevin ve girêdayî ye. An mehan û an roja sebtê da wa deraz neke, ev hemû mifteyên ku ji me re mamosteyên derewîn di nav civata Cihûwan da eşkere dike. Vana siya tiştin ku di werinê lê belê ya esîl da Mesîh da ye. Ya ku Pawlos li vir dike karanîna zimanê mecazî ye, zimanekî felsefî ku mirovin we serdemê li ser wetayê siyê fehm kirin. Aflaton ji bo îfadekirina heqîqetê an ku tiştekî ku heqîqetê îşaret dike ev peyv bi kar aniye ya ku Pawlos dixwaze bêje ev e. Peyama kevin bi şiklekî an ji bi yek din ew siya agahiyên rastiyê. Wê ji me re paşê cewhera vê rastiyê ku bi rastî hatiye eşkere bike û ew jî ya ku peyxemberan li ser Îsa Mesîh pêşbînî kirine. Kolosî 2 ayet 16 heta 18 kilîtên zêde Bila ti kesê di dilnizimiya sextê û piristîna milyaketan da ber xwe didin yên li ser xewnên xwe yê dîtiye disekine û bi ramanên êzîtiya xweza va li cihê vala quretiya dikin û yên nikarin xwe bi serî ve bigirin. Wê bêyî xelata we nehêlin. Em li vir referansên felsefiya pagan jî dibînin tê vê wetaya ku ew xwedî bandorekî hevdeme, di vê wetayê da ku serokên Cihûwan yên ku dêran wêran dikirin û dersên ne rast derbarê Îsa Mesîh didan. Ew jî şiroveyên wan yên pirtûkên peyama kevin bi bandor nebûn lê ew di heman demê de ji cîhana pûtperest a li dora wan bandor bûn. Li gorî metna ku em dixwînin di nav bandorên pagan da ramana pêkanîna asceticism. an dilnezmî heye. Di vir de menaya nefs çûkî ye, ew ê ku mirov dema jiyanekê bêpar bijî pîroz bibe. Di heman demê de îbadeta ferîşteyan jî heye. Hûn ê bibînin ku hemû hînkirinên çewt yên bûn sedema xemgîniya Pawlos bi şeklekî sereke ji serokan cihûwan dihatin. Ji ber vê yekê ew li ser her kesî ku dizanî çi kiriyan bi ramencên pûç dibêje. Kolosî di ayet 16 heta 18 bi ramenên êzîtiya xweza ve li cihê vala quretiyê dikin. Li vir Pawlos bi rastî behsa gotinekî bi zimanê latînî dike, Hişyarî di destê kesên ku hişyar dikin diçikeke. Pawlos bi hêsanî dibêje, Belê dibe ku pirsgirêkek metirsî ji ba we tune be. Yanî di van her sê bajaran an jî sê dêran lê ev hinkirinên derew di hin cihên de di peyama nû de belav dibin. Lê bila haya we ji gotinên latînî hebin, heq e hûn dizanin ku tiştek di beriya ku çêbibe hûn dikarin xwe amade bikin ku rû bi rû bibin. Ger ev metirsiyên Pawlos bin, em herin pirsa ji bo raman û bersivdanê. Di cîhana li dora me û dêrên me yên îroyîn çi bandor û meyl hene ku rastiyên mizgîniyê de nav xirîstiyanên bawermendên Încîlê de jî xêra dikin? Difikirim ku di cîhana ku ji Xwedê ve dûr yên li dora me, em ê bibînin di çanda ku ji aliyê cîhanê ve hatiye ferzkirin, tiştên ku berî hebûn niha rast têne hesibandin. Bêguman Mizgînî ji xwe li ser van tiştan got ku ew ê bibin. Em vê bi taybetmendî nirxên exlaqî de dibînin û ne tenê di jîvanên bi taybet lê di hemû cîhanê de bibînin. Mîna mijarên girêdayî Jins va, Ji ber ku Xwedê têkeliya zayendî pîroz kiriye û di çarçovaya zewacê de weke diyarî pêşkeşî jin û mêr kiriye, dûr ketineke mezin çêbûye, jin û mêr bi pîroziya zewacê ve girêdayî ne. Tenê bi vê guhertina rewşê û bandora wê li ser cîhana me ya îro bifikirin. Ji materyalîzmê bandorek din heye lê ev ramenên belavkiriyê di cîvakên olî de jî bibînin. Dixwazim jê re bibêjim relatîvîzm ku dibêje ku tiştek bi navê heqîqeta mutlaq tune ye. Ev di cîhana madî de rast e. Lê ev têgîn di nav civata olî de derket. Wan dest bi gotinê kir ku ne rastiyek mutleq e û jî mavek mutleq heye. Yanî mavê te heye ku li gorî te ye û mavê min heye ku li gorî min e û em dikarin li hev nekin lê cudahî ne pirsgirêk e ji ber ku bi ber her awayî mavek mutleq tune ye. Ya rastîn li gorî min dibe ku rast be û ya rastîn li gorî te dibe ku rast be. Heta ku me li hev nekir jî û tiştê ku em ji ber felsefiyê radigihînin pirsgirêkek e, ew pirsgirêka herî giran ew e ku em gotinên Îsa yên ku wî got red bikin. Rê rastî û jiyan ez im, ji bilî bi min ti kes nikare were ba bav. Ji ber vê yekê bila ev rekeza ji bo jiyana me ya giyanî de bela ma dibe di rastiya mizginiyê de mezin bûn ji bo ku em ji ber hînkirinên şewt ji rastiyê dûr nekefin. Divê em hîn zêdetir di peyama Xwedê de ya xilasî û poroziyê de bin. Regeza jiyana me ya giyanî.